33 bara hêzên hevkar. Xwedaya min li şerê şeytanê dergirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pêşbîn, hişyarê Xwedê be û peyrewî li nebawer û dirûya neke. Xwedê zanîn e, biryarder e. Peyrewî li ew sirûşa ku Xwedanê te ji bo te dişînît bike. Bi rastî Xwedê agahdarê kiryarên te ye. Xwe bispêre Xwedê bo xwe sipartinê Xwedê têrê heye. Xwedê du dil nedanane nav bedenê mêrekê de, ne jî Xwedê hevjînên ku we li xwe qedexe kirîne kirine dayikên we, ne jî Xwedê ew kurên ku we bi xwe xwedan kirine kirîne kurên we. Ew e gotina devê we ye. Lê Xwedê rast dibêjît û Xwedê rênivîniya rê diket. Pê babê wan gazî wan bikin. Ew e li bal Xwedê hevsengtir e. Lê eger hûn nezanin ku babê wan kê ye, bes ew birayê we yê dînî û sipartiyê destê we ne. Hûn gunehbar nabin eger hûn şaşiyê tê de bikin, bes tenê bo ewa ku dilê we bi zanebûn diket. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Pêşbîn li bawermenda zêdetir li wan nêzîktir e û jinên vî dayikê wan in. Di nivîsîna pîroza Xwedê de daxwaza evên ku xizmên hev in li bawermend û koçera bihêztir e. Bes eger tu bixwazî ku mêhrevanî digel hevalê. Xwe bikey ewe li nivîsîna pîroz de hatiye nivîsîn. Dema me digel pêşbîna peyman girêda û digel te Nûh, Îbrahîm, Mûsa, Îsayê kurê Meryemê me peymanek gelek qahîm digel wan girêda. Xwedê dê lêpirsînê li rastbêja biket sebaret bi rastiya wan û Xwedê eşkenceyek bijan bo nebawera amade kiriye. Hûn ku bawer dikin erêniya Xwedê li ser ve bîrawe bît. Dema ku leşker hatine ser we, me bayek xurt û leşkerê ku we nedît şandine ser wan. Xwedê ewa ku hûn dikin dibînît. Dema ku ew li jêr û li jor we hatine ser we. Dema ku çavê we zil bûn û dilê we hatine qirika we da û we texmîn sebaret bi Xwedê texmîn kirin. Wê derê bawermend hatine taqî kirin û bi lerizîneke dijwar ew lerizîn. Dema ku ewên durû û ewên ku li dilê xwe de nexweşî hene gotin Xwedê û peyamber xêncî xeyala belêniya hîç tiştekê nedane me. Dema ku komekê li wan got gelê Yesrîbê ve çi xoragirî nîne li ber hindê bizivirin. Komek li wan daxwaza destûra pêşbîne kirin. Gotin malên me bêparêz in, lê ew bêparêz nebûn. Ewan tenê dixwast birevin. Eger li hemû aliya de hatibana ser wan û li wan xwastiban ku xiyanetê bikin, bêguman ewan dê wisa. Kereba bêyî ku dudiliyê lê bikin. Bes bi kurtî nebît. Bêguman ewan belênî dabû Xwedê ku ew pişta xwe nadenê û dê lêpirsîn li belêniya bi Xwedê bête kirin. Bêje reviyan çi cara qazancê nagihînî te ve. Eger hûn li mirin û kuştinê direvin, tenê bo demeke kurt dê bête hêlan ku hûn xweş biqetînin. Bêje, ew kê ye ku dikarît te li Xwedê biparêzît? Eger Xwedê bixwazît zirarê li te bidet yan jî bixwazît rehmê bi te biket. Ew xêncî Xwedê ji bo xwe kesê peyda nakin ku wan biparêzît yan jî yarmetiya wan biket. Bêguman Xwedê dizanît kê li nav veda rêgiriyê diket. Ew ê ku dibêjîte birayê xwe vere bal me û neçine şere. Xêncî hindeka çawnebariya te dikin lê dema ku tirs têtin tu dibînî ku ew bi çavên ku dizwirin te dinihêrin weka kesekî ku ber xatira mirinê li xwe we diçît lê dema ku tirs derbas dibît ew bi zimanê dijwar hêrişî te dikin û çawnebariya başiyê dikin. Mirovên wisa bawer nakin û Xwedê kiryarên wan pûç diket. Ew e bo Xwedê hêsan e. Ew hizir dikin ku hêzên hevbeş neçûyîne û eger hêzên hevbeş hatin ew dê xwaziyê bixwazin ku ew li çolê jiyaban nav ereba de û sebaret bi we nûçeyek pirsîban. Tenanet eger ew digel. We jî da wan, ewan şer nedikirin, bes kêmekê nebît. Bêguman peyamberê Xwedê bo we mînakek bê kêmasî ye bo ew kesê ku hêviya wî Xwedê û roja dawiyê ye û gelek cara Xwedê bîr tînît dema ku bawermenda hêzên hevbeş dîtin, ewan got, Ev e ye ku Xwedê û peyamberê wî belênî dabûne me. Belêniya Xwedê û peyamberê Xwedê rast e û tenê bawerî û xweradestkirina wan zêde kir. Li nav bawermenda de mêr hene ku digel belêniya xwe bo Xwedê rast in. Li nav wan de ew ê wisa heye ku belênî bi cih înaye û hindek li wan hêjta jî çavnihêr in. Ew bi çi guhertina nehatine guherîn? Li ber vê hindê belke Xwedê ber xatira rastiya wan padaşe bide te rastbêja û evên durû siza bide. Eger Xwedê bixwazît yan jî belke peşîmaniya wan bipejirînît. Bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Xwedê evên nebawer bi kerbê wan ve paşve zivirandin. Ewan çi qazanc dest xwe nexistin û li şer de Xwedê têra bawermenda kir. Xwedê bi hêz û bi desthilat e. Xwedê ew mirovên nivîsîna pîroz ku piştîwaniya ewan dikirin li kelehên wan de înane xarê û tirs êxiste dilê wan de. Komek te kuştin û te komek jî êxsîr kirin. Xwedê. Bûye hokar ku tu bibîye mîratgirê erde, welat û malê wan û ew erdê ku hêşta te pêyê xwe nedanaye ser de. Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Pêşbîn, bêje hevjînên xwe, eger hûn jiyana ev dinyayê û xemla wê dixwazin, bes werin ez dê bo we dabîn bikim û we berdem berdanek ciwan. Lê eger hûn Xwedê, peyamberê wî û mala dawî dixwazin, bes bi rastî Xwedê padaşek gelek mezin bo evên ku karên baş dikin amade kiriye. Hevjînên pêşbîn eger yek li we bêrewiştiyek aşkera biket, dê sizayek du qat bi wê bête dan. Ev e bo Xwedê hêsan e. Lê eger her kesek li we peyrewî li Xwedê peyamberê wî biket û karên durist biket, em dê padaşek du qat bidene wî û me debarek giranbiha ji bo we amade kiriye. Hevjînên pêşbîn li nav jina de hûn weka kesê nînin. Eger hûn hişyarê Xwedê ne, bi nermî nepeyivin. Bila evên ku di dilê xwe de nexweş in, dilbijaniya we nekin, lê bi şêwazek jêhatî bipeyivin. Mala xwe de bimînin û xwe pêşan neden wek nîşandana demên nezaniya berê û nûbêjên xwe bikin. Ew xêra ku bo we hatiye diyarkirin bidin û peyrevî li Xwedê û peyamberê wî bikin. Xwedê tenê dixwazît ku napakiyê li we. dûr biket û we mirovên malê pê pakiyê pak biket. Bîra we bimînît ku li malên we de li eşkereyên Xwedê çi hatiye xwendin û li têgihiştina Xwedê. Bi rastî Xwedê hêdî û agahdar e. Bo ew mêrên ku xwe radestî Xwedê kirine. Bo ew jinên ku xwe radestî Xwedê kirine û mêrên bawermend û jinên bawermend, mêrên peyrew û jinên peyrew, mêrên rastbêj û jinên rastbêj, mêrên bêhnfereh û jinên bêhnfereh, mêrên ustîxar û jinên ustîxar, mêrên xêrxwaz û jinên xêrxwaz, mêrên ku rojî dibin û jinên ku rojî dibin, mêrên ku dawêna xwe pak diparêzin û jinên ku diparêzin, mêrên ku gelek cara Xwedê bîr tînin û jinên ku bîr tînin, Xwedê bo wan lêbihûrîn û padaşek gelek mezin amade kiriye. Dema ku Xwedê peyamberê wî li ser mijarekê biryarê diden ku pêwendî bi wan heye, kêrhatiyê jinên bawermend û mêrên bawermend nîne ku xwe xwedanbiryar bizanin. Ew ê ku peyreviyê li Xwedê û peyamberê Xwedê naket, bêguman ew bi aşkera dûr li rê derketiye. Dema te gote ew ê ku li aliyê Xwedê ve erênî lê hatibû kirin û li aliyê te ve erênî lê hatibû kirin. Jina xwe xwedan ke û hişyarê Xwedê be, lê te di dilê xwe de veşart ewa ku Xwedê dê. Paşê aşkera kiriba. Tu li mirova ditirsiyay. Lê ewa herî serrast ew e ku tu li Xwedê bitirsî. Dema ku Zeyd êdî ew nedixwast me bo jiyana hevbeş ew da te li ber hindê ku ji bo bawermenda çi nexweşî neyê te pêş sebaret bi jinên ew kurên ku bi xwe xwedankirî. Piştî ku êdî ew wan naxwazin, diviya fermana Xwedê bête cihbicih kirin, nabît pêşbîn di hîç çeşne tengasiyekê de bît. Sebaret ewa ku Xwedê bo wî kiriye erk, rêbaza damezrandiya Xwedê ye bo ewên ku pêşda mirîne. Fermana Xwedê çarenûsa nivîsiye. Ewên ku peyamên Xwedê digehînin û li Xwedê ditirsin û xêncî Xwedê çi kesê dîke natirsin. Ji bo lêpirsînê Xwedê têrê heye. Mihemed bavê we hîç mêrekê nîne lê ew peyamberê Xwedê ye û ew pêşbînê herî dawiyê ye û Xwedê hemû tişta dizanît. Hûn ku bawer dikin Xwedê bîr bînin, gelek cara bîr bînin û sibêdê û êvara Xwedê payebilind bikin. Ew ê ku pîroziya dişînîte ser we û firişteyên wî jî bo hindê ku Xwedê we li tarîtiyê de derêxîte ber ronahiyê. Xwedê digel bawermenda bi rehm e. Roja ku Xwedê dibînin dê bi aştî rewşa Xwedê bipirsin û Xwedê padaşek giranbiha bo wan amade kiriye. Pêşbîn bi rastî me tu veke gewah. şandî ku mizgînî û agahiyê bide. Ew ê ku bangî mirova bo bal Xwedê diket û bi destûra Xwedê û çirayeke ronahîder mizgîniyê bide bawermenda ku ewan li bal Xwedê dê qenciyek gelek mezin hebît. Peyreviyê li nebawera û durûya neke. Guhê xwe nede zirara wan û xwe bispêre Xwedê. Bo sipartinê Xwedê têrê heye. Bawermendin û dema ku ve jiyana hevbeş digel jinên bawermend pêk îna û pêş ku hûn destê xwe bidene wan ve ew berdan mafê ve nîne ku dema rawestanê bo wan bihejmêrin. Lewma bo wan dabîn bikin û ewan berden, berdaneke ciwan pêş bîn bi rastî me hevjînên te bo te qanûnî kirîne. Ew ên ku te xelatê bûkiniya wan daye û ew ên ku bi destê rastê yê te ne û ew ên ku Xwedê dayne te û keçên mamê te û keçên metên te, keçên xalên te, keçên xaletên te, ew ên ku digel te koç kirine û jineke bawermend eger xwe pêşkêşî pêşbîne biket û pêşbîn bixwazît digel de jiyana hevbeş pêk bînît. Tenê bo te ye û bo bawermenda nîne. Em tam dizanin ku me bo wan çi tiştek kiriye erk. Sebaret bi hevjînên wan û ew ên ku bi destê rastê yê wan in. Bo hindê ku te çi tengasî çi nebît. Xwedê lêbihûre û rehmê didet. Tu dikarî. Paş ve bide her yekê li wan ku tu dixwazî û bibeye bal xwe her yekê tu dixwazî û her kesê tu hez dikey li ewên ku te paş ve dabûn çi tawan li ser te nîne. Ew e gelek jêhatîtir e. Ew dê dilxweş bin û xemgîn nabin û bi ewa ku te daye wan hemûya ew dê têr bin. Xwedê dizanît ku di dilê we de çi heye. Xwedê zanîn e, pêdagirî ye. Piştî evê jin bo te qanûnî nînin, ne jî ewan veguherî bi hevjîna. Tenanet eger ciwaniya wan jî te dilxweş biket. Xêncî ewên ku bi destê rastê yê te ne. Xwedê çavdêriyê li ser hemû tişta diket. Bawermendin û bo xwarinê neçine mala pêşbînê de, meger ku bo xwarinê destûr bi we hatiye dan, bêyî ku xwe gîro bikin ta ku amade bît. Lê dema hûn têne gazîkirin, paşê herine jor piştî ku we xwarina xwe xwar, herine derê. Wê derê nemînin ku bipeyivin. Bi rastî ew ê pêşbîn diêşand û ew şermê li we diket, lê Xwedê şermê li rastiyê naket û dema tu tiştekî li wan dixwazî li pişt perjînekê li wan bixwaze. Ew e bo dilê te û dilê ewan jî paktir e. Bo we nîne ku hûn peyamberê Xwedê biêşînin. Hûn nabît çi cara piştî wî jiyana hevbeş digel hevjînên wî pêk bînin. Bi rastî ev e dê li bal Xwedê gelek mezin bît. Çi tu tiştekî aşkera bikey. Yan jî ew ê wehşî. Bi rastî Xwedê sebaret bi hemû tişta dizanît. Çi guneh li ser wan nîne sebaret bi bavê wan, kurên wan, birayên wan, kurên birayên wan, kurên xwişkên wan, jinên wan yan jî ewên ku bi destê rastê yê wan in. Hişyarê Xwedê bin. Bi rastî Xwedê li ser hemû tişta gewah e. Bi rastî Xwedê û firişteyên Xwedê pîroziya dişînine ser pêşbînin. Hûn ku bawer dikin hûn jî pîroz bikin û li rewşpirsînê de aştiyê bidene wî. Bi rastî ewên ku bêrêziyê bi Xwedê û peyamberê Xwedê dikin, Xwedê ew nerînî kirîne li vê dinyayê û dawiyê de jî û eşkenceyek serşorker bo wan amade kiriye û ewên ku bêrêziyê bi mêrên bawermend û jinên bawermend dikin ji bo xêncî ewa ku wan dest xwe înaye. Bêguman ew barê buxtanê hildigirin û gunehê bi cih tînin. Pêşbîn, bêje hewjînên xwe û keçên xwe û jinên bawermend ku cilên xwe yê derê li ser xwe de bînine xwarê, ew hinde dê bibîte hokarek zêdetir ku ew bêne naskirin û bêrêzî bi wan neyte kirin û Xwedê lêbihûre û rehmê didet. Eger evên durû û evên ku li dilê xwe de nexweşî hene û evên ku li nav şar de direwa belav dikin nerawestin, em dê te li dijî wan biazirînin û paşê ew dê tenê. Bo demeke kurt cîranê te bimînin. Ew dê bêne nerênîkirin li her derê ku ew bêne peydakirin. Ew dê bêne desteserkirin û bi kuştinê bêne linavbirin. Xwedê bo ewên ku pêş de çûyîne ew rêbaze damezrandiye û tu çi guhertinê li rêbaza Xwedê de nabînî. Mirov sebaret bi demjimêrê li te dipirsin. Bêje Xwedê bi tenê zanista wê heye. Çi dê te têbigihînît? Belke demjimêr gelek nêzîk bît. Bi rastî Xwedê ewên nebawer nerênî kirîne û agirek geş bo wan amade kiriye. Ew dê ta bêdawiyê wê derê de bimînin, bêyî ku hîç kesek pişta wan bigirît yan jî yarmetiya wan bidet. Roja ku rûyê wan di nav agirê de dizwirît, ew dê bêjin, Xwezî me peyrevî li Xwedê û peyamberê kiriba û ew dê bêjin, Xwedanê me, bi rastî me peyrevî li serok û serwerê xwe kiribû û ewan em li rê derêxistin. Xwedanê me, eşkenceyek duqat bide wan û bi nerêniyek mezin ewan nerênî bike. Bawermendin û weka wan nebin ku bêrêzî bi Mûsa kiribûn. Xwedê ew li gotinên wan pak kir û li bal Xwedê bi rûmet ve rêz lê hatibû girtin. Bawermendin û hişyarê Xwedê bin û bi peyvên rast bipeyvin û Xwedê dê kiryarê we bo we serast bike û dê li gunehê we bibihûrît. Her kesê. Peyrewî li Xwedê û peyamberê Xwedê biket, bêguman ew dê serkewtineke gelek mezin dest xwe bêxît. Bi rastî me bawerî pêşkêşî asmana, erdê û çiyaya kir, ewan nepejirand ku hilgirin û lê tirsiyan, lê mirov hilgirt. Bi rastî ew bêdad û nezan bû. Li ber hindê belke Xwedê sizayê bide te mêrên durû, jinên durû, mêrên ku hewala bo Xwedê peyda dikin û jinên ku hewala bo Xwedê peyda dikin û belke Xwedê peşîmaniya mêrên bawermend û jinên bawermend bipejirînît. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet.